Ajansa Anadoluya Türkiye raportek derbarê navê deverên ku dê devera aram li Sûriyê xwe bigire eşkere kir û got ku ew dever dê 406 kilometr dirêjahî bi paniya zêdetir ji 32 kilometran panî li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê bi Tirkiyê re li xwe bigire. Bajar û bajarokan ji her sê parêzgehên Heleb, Reqa û Hesekê dê li xwe bigire. Ji destpêka sala nû ya 2019 Amerîka dest bi projeyeke nû û kevin hevdemî hev kiriye. Rojana guhartiran dike di peyv û helwestin xwe de. Bihêmenî gav bi gav her tişt wek wê dibe. Bi taybet roja yekşemabûrî ku serokê Amerîkayê Donald Trump hişyarî da Tirkiye û ragihand eger Tirkî êrişî Kurdan li Sûriya bike dê ji aliyê aborî ve Tirkiye biroxîne. Devereke aram bi paniya 20 mîlan angonîzî 32 kilometran li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê bi Tirkiye re durust bike û ew yek wek gefdanekê hat tê gihiştin. Tirkiye jî bersiva Trump û Bolton da û gef bi berdewamiya daxwaza pêkanîna proseyeke leşkerî li ser çekdarên Hesedê û Yepekê yên ser bi pêdê ve car dîda. Gefên her du aliyan hatin têgihiştin ku pêwendiyên Tirkiye û Amerîka derbasî qonaxeke din dibin û şerê devkî navbera her du aliyan de dest pê kiriye. Lê piştî du rojan ji gefan her du serokên Tirkiye û Amerîka devera aram gengeşe kirin. Serokatiya Tirkiye roja duşemê belav kir. Got ku Recep Tayyip Erdogan serokkomarê Tirkiye hevşanê wê Amerîkayê Donald Trump pirsa avakirina devereke aram li Sûriyê di peywendiyeke telefûnî de got û bêjkirine. Lê bê ku bidin xuyanî kî wê devera aram ava bike ango kî wê mesrefê pêşkêş bike. Jaliyê xwe ve Mewlûd Çavîşoğlu helwesta Tirkiye derbarê devera aram ragihand û got jî ku Tirkiye nel dijî bîroka devereke arama li Sûriyê û ew yek li gorî şirovekaran hat têgihiştin ku qebûlkirineke ji dest pêşxeriya Trump re tevî ku ne eşkere ye. Herwiha Brahim Kalin berdevkê bi navê serokatiya Tirkiye di Twîtera xwe de belav kir û helwesta Tirkiye ji gav û projeyên Amerîka di Sûriyê de daxuyanî û xala ku Tirkiye wê qet qebûl nake got ku nabe Amerîka Kurdên Sûriye û çekdarên YPG û Hesedê yên ser bi pêdê ve wekî hev bike û bêxet yek terazoyê de û dema Amerîka wan wek hev bike şaşîtiyeka mezin dike. Ajansa Anadoluya Tirkî raportek derbarê navê deverên ku dê devera aram li Sûriyê li xwe bigire belav kir. Li gorî Anadol ew dever dê 406 kilometr bi paniya zêdetir ji 32 kilometran panî li ser dirêjahiya sînorê Sûriyê bi Tirkiye re li xwe digire. Bajar û bajarokan ji her sê parêzgehên Heleb, Reqa û Hesekê lê li xwe bigire û ji deverên Bakurê Xêza navbera gundên Serrîn û Kobanê lê gundewarê Rojhilatî Helebê Eyn Îsa û Girêspî ji parêzgeha Reqayê. Herwiha devera aram dê bajarê Qamişlo, bajarokên Serêkaniyê, Tiltemer, Dirbêsiyê, Amuda, Werdiyê, Tilhemîs, Tirbespî, Tilkoçer, Dêrikê ji parêzgeha Hesekê jî li xwe bigire. Ew dever di deman hade tev jî jêr kontrola çekdarên YPG û Hesedê yên ser bi pêdê vene û piştevaniya hevpeymaniya navdewletî bi serkirdeyetiya Amerîka. Di çarçoveya konferasekî rojnamevanî de Brahim Kalin gotûbêjê serokatiya Tirkiye ragihand ku rêkefta 23 vê mehê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye wê seredana Rûsya bike. Wê çend hevdîtînekê saz bike û got jî ku eger navçeyeke aram li Sûriyê were avakirin ew navçe wê dibin serpiriştiya Tirkiye de be. Derbarê devera aram li Sûriyê doh çarşemê jî Erdogan di gotarekê de li pêş partiya xwe ya dad û geşepêdanê got ku eger heya saziya îskana Tirkiye ya avakirinê ango îskan bi karên avakirinê li devera aram ya ku biryara were avakirin rabe eger Tirkiye alîkariya aborî û lojîstîk ji Amerîka û hevpeymana navdewletî werbigire. Bu armanca dabînkirina ewlehî ji bo Sûriyan li gorî ku Erdogan dibêje